Pede tamaşvan jev pevajoya ku nahal Türkiye dest pekiriye u heviyek daya gelê Kurd bi taybet li Türkiye jî bi heman awayî serdan tên kirin divan du rojan de jî di çarçoya pîrozbahiyên cejnê de han serdan hatin pêkandin navbera şandeyên partiya Dem Partî, MHP, AK Partî ku bu carayê kemîne serdan tên pêkandin bi taybet navbera Partiyeka Kurdan û MHP da piştî 10 salan serdana AKP jî hate kirin. Yani ev jî hinekî mirov şîroveyên ku tên kirin di çarçoya pêvajoyê de weke erênî tên pozitif tên temaşa kirin. Pêvajo di çi astê de birêve çi hêviyên Kurdan ji dewletê çi ne, hêviyên dewletê ji pekekê çi ne, bi taybet di çarçoya daxuyaniyên ku hem ji aliyê bi taybet AKP ve Recep Tayyip Erdoğan ve tên dayîn ku peke divê bêmerc û şerçekan dayîne, peke divê xwe hilweşîne, peke ji li bendiya gav bên avêtin, yanî hinekê divê çarçoyê de ev li wê derê sekiniye. Em hinekî vê mijarê got tu bêş bikin, hevalekî me yê rojnamewan bi me re ye, birêz Ahmed Dîcle ji Brukselê, em ê him pirsan araseyî wî bikin. Dem baş be birêz Dîcle, hûn bi xêr hatin, em kêfxweş hûn bi me re ne? Şev baş, silav û rêz ji bo we û hemû temaşevan. Her bijî spas dikim. Em hema wiha dest pê bikin birêz Dîcle, yanî prose niha li gorî çavdêriya we di çi astê de birêve çi hêviyek heye gelo pêngavên pratîk jî bên avêtin herçende êdî niha hem wekû dîmena ku tê xuya kirin PKK, Aliyê Kurdan bi giştî li bendêne dewlet pêngavan bavêje, dewlet jî navber daxuyaniyên wan ew in ku bêmerc û şer divê çek bên danîn. Divê peke xwe hilweşîn. Yê li wê noqtê hinekê sekiniye, hinekê şîroveya we divê çarçoyê de em bigirin keremke. Belê, weke we jî behs kir, yani mirov niha nikare bêje ku pêvajo xetimiye êdî nameşe, lê sekinandinek jî heye, ji bo ku mirov tam biryarekî zelal bide bêje ev pêvajo dimeşe yan jî rawestiye ya jî xetimandiye hinekî dem lazim e. Niha her du alî yani helwestên xwe, daxwazên xwe, bendewariyê xwe dînin ziman lê ev daxwaz û bendewarî werxuyeye gelek dûrî hevdûnin. Çawa ji ber ku dema piştî 27 Sibatê dema birêz û caran banga aştî û civaka demokratîk kir. Piştî wî pêwîst bû ku dewlet jî gavên qanûnî, hukukî û demokratîk bavêjin. Hatta eger were bîra jî Tayyip Erdoğan piştî vê bangavaziyê got ev gaveke bangeke giring e bêguman divê êdî mekanîzmayên siyasî bikevin devrê lê hetanî niha ti mekanîzmayek siyasî yani ti gavekî siyasî û qanûnî berbiçav nehatî avêtin û ya herî muhîm jî ji bo ku ev pêvajo were meşandin birêz Abdullah Öcalan berpirsyariya vê pêvajoyê gotibû ez digirim ser xwe dema di wê bangê de ev gotin hebû tê bîra me hemiya gotibû ez vê pêvajoyê digirim ser xwe berpirsyariya vê pêvajoyê digirim ser xwe ev tê çi wê manê ev tê wê manê ku eger pêvajoyek nû were dest pê kirin û PKK kongreya xwe kom bike PKK xwe fesix bike û tekoşîna çekdarî deyînê ev tê wê manê ku lazim e tekoşîna siyasî û hukukî û demokratîk bikeve pêş û birêz Abdullah Öcalan jî pêşengî û rêbertiya vê pêvajoyê bike ji ber vê sedemê jî dibe şert û mercên ku li îmiraliyê di nav danin werne guhertin yanê birêz Abdullah Öcalan bikaribe azad tev bigere daxuyaniyê ji PKK û kecekê têne jî wihanin dibên hetanî ku rêber Apo neyê azadkirin û bi me re nekeve nav têkiliyê kontaktê ev pêvajo neyê meşandin. Ji bo vî tiştî jî dewletê hetanî niha ti gavek navêtê û mehek zêdetir sera derbas bû hetanî niha ti heyet û parêzer neçûn tenê îro weke we ji nûçeya xwe de got malbat çûn di vê hevdîtina îro de çi hat axaftin em nizanin tê gotin ku rojê pêş de heyetên siyasî yani heyeta Dem Partî dîsa biçin îmiraliyê bi birêz Abdullah Öcalan ve hevdîtin pêk bînin her wiha tê payîn berê de qarar bû ku Tayyip Erdoğan'a jî hevdîtinek pêk bînin yani giran dimeşe lê werxuyeye ku bi awayekî ev pêvajo ew ê niha bimeşe çima
جبر که لپیشیا ترکیه ترک نمایه یعنی شرط و مرجن هرما روجلاتا ناوین ایدی گاو آبتنه لسر ترکیه فرض دکه شخو داخویانین دولت باچلیه ایروژی هبون او دوان داخویانیه داشی اساس دولت باچلی بانگ طایب اردوغان کر yani peviste dibêje gav wer navetin destûra bingehî were guhertin hinek tiştwerin kirin yani bang li PKK jî dike lê zêdetir bang li Tayyip Erdogan dikir wer xuya ku dewlet nava xwe da hê du bend hê tam biryara xwe nedaye lê meyla çareseriyê bi gotinên Bahçeli jî mirov dikare bêje ku li pêşin lê Tayyip Erdogan û yani em bêjin kes hin wezîrên derdora wî ورخویه که دخوازن گرام بمشن هنه کیجیل روشا روجلات نوین و هندری ترکیه بنرن لگوری ویر روشه گاوه خوزرال بکن. باشه وقتی مرد بری او پروسه دست ببکه برز دیجله مرد تماشاید که انه که داخویانین که بری گوتنین باحچلیین پارلمانتوی هاتن کرن ده çarşıya guhartnel roşalatan navinde Türkiye'deki tırsaho nişanda bu numune Vezir-i Karider ve Hakan Fidan gotu bu eğer روش وهابه دبکو پریشکا آگر بر ترکیه جی بکه یعنی هنه که ترسک جی گوهرتنین لروشالات ناوین هنه کو ترکیه جی yani vakit beje beroka Türkiye jî bigire. Yani ev pengavên ku hatin awetin mecburiyete yan jî birastî îradeyeke navxweyî heye bu ku çaraseriyek pêş bikeve. Mir wiha bipirse. Belê di mijarê wiha da di karê siyasetê da di karê têkiliyên navnetewî da di meselê şer da her tiş ji ber mecburiyetê yani bi niyetê û bi qencî ya jî bi xerabiyê nabe eger şert û merc hin tiştan mecbûr bikin wê demê dewlet ya jî hemî hêz lazim e ku li gorî wan şert û mercan xwe nû bikin siyaseta xwe planê xwe nû bikin eger nû nekin ew ê di binî de bimînin mesela Tirkiye jî ev e yani tişta ku niha Tirkiye rûbirûye ne ji ber ku bi rastî jî dixwaze îradeya Kurda qebûl bike îradeya PKK برز عبدالله جالان قبول بکه کرد و کردستان قبول که نه او داخواز او زینیت او مجید نه لی شرط و مرجن لروجلات ناوین شرط و مرجن لهرمی دی تشتیل سر ترکیه فرض دکن چما وقت پرسوا دجال بود چنه او شرط و مرج ترکیه yani بتایبەت پشتی سالên pêncî eger binirxînin yani beryewî heye beryewî ji xwe li ser şerê di navbera Sovyetê û Amerîkayê da Türkiye wek balansekî yani roleka wan a jeostratejîk hebû çîrok pir kûr û dirêj e lê piştî salê pêncî taybet piştî damezrandina İsraîlê Türkiye di navbera welatên Ereb û İsraîlê de wekî roleka diyarker yani wekî dewleteka ku bi her du aliya re têkiliya wan heye û li ser van têkiliya Türkiye hebûna xwe diparast. Ev Türkiye re gelek rêvet kir, gelek derfet da afirand. Aliye aborî da, aliye leşkerî da, aliye teknolojiya şer da, aliye istihbaratê da, aliye ticaretê da, ticareta bi rojhilata navîn û Avrupa û Amerîka re. Yani Türkiye hem ji bo İsraîlê welatekî pêwîst bû, hem jî ji bo welatên Ereb welatekî pêwîst bû. Ji ber ku van welatan yani welatê Ereb û İsraîl dijminê hevtûn têkiliya hev datin hebû bi riya Türkiye têkilî bi hev re dadanîn. Lê dem hat guhertin şert û mercê rojhilata navînî dî hatine guhertin û piştî salê sala 1900 bibire piştî sala 2020 êdî peymanên nû çêbûn rojhilata navîn peymanên İbrahîmî ku jê re tên gotin û welatên Ereb yeko bi İsraîlê re rûdinê li hev dikin û êdî têkiliya pêwîstiya wan bi Tirkiye namîne. Ji ber ku pêwîstiya wan bi Tirkiye namîne Tirkiye ket nava tirsekê yani rola Tirkiye nema. رولا ترکیه د نوارا ولات اسرائیل و ولات عرب د نما و افجی قیمتا ترکیه پر ارزان تر کر ترکیه پشتی و سکنه یعنی پشتی و روشه ترسیه و 2023 نه جوت به دما ایریشا حماس سر اسرائیل چه بو ترکیه گوت اف بما فرسان دکه جبر کو ابد دیسا شر عرب و اسرائیل گرب و و اما شدنا van her du aliye da bivin welateki ku tekiliya bi her du aliye re deyne û balansê çêbike Türkiye ev hêvî kir lê wer xuya ku İsraîlê jî Amerîka jî fehm kir ku Türkiye pişt Hamasê di vê êrişê de cih girtiye ji ber ku yani Tayyip Erdogan bi awayekî vekirî eşkere tekiliyên xwe û xwedî derketina xwe ya li Hamasê neveşart ev jî bû sedem ku Türkiye êdî
بإسرائيل را وبأمريكا را دوی آستدا تکلیه خو قطب که یعنی تکلیه قطب نها نها پلانچیه پلانجی اوه کو امریکا دخوازه اسرائیل و سعودی عربستان سعودی جی چرچوبه پیمان ابراهیمی دا بینه جم هفدو وانجیل هفدو بینه او دل روجلات نوین دا اسرائیل عربستان سعودی و ولات امارات يعني ولات كندافه ولات العرب افنا بهفدو رابن و اف قوریدورا کش انرژی ج هندستان ج ایندیان ته و بر اروپا و تشد سر عربستان سعودی و اسرائیل و بعد سپیرا و قبرص را بچه افته چه معنی افته معنی که تر رولا ترکیه لروجلات ناوین نامینه هر و هر رولا ایرانه جی اف ترکیه کر نوا ترسه اگر اف پیمان چه بد نوا عربستان سعودی و اسرائیل دا اوه عربستان سعودی و اسرائیل لسوریه جی الگوری خو هن گاوا بابجن اوی رولا ترکیه لسوریه جی کم به یا جی تنه به و دمه ترکیه نچار دمینه کو پرسکرکه نوا خو چاره سر بکه جبر کو آبوری نمای تکلیه در و همی ختم مینه تکلیه روجلات نوین ختم مینه ترکیه عالیه کی دا اسرائیل عالیه کی دا ولات عرب عالیه کی امریکا عالیه کی جی کرد yani hamiyara ne kare dınava nakokiya da ve Türkiye ve deme yani dest nikaşa kırdı nava xoda ku em preskreke hey çareser bikin preskreke o çareser bikin eğer ku em preskreke Kurd çareser nakin li Suriye dikare statüye Kurda çe berj beyme evji boy Türkiye ve emsaleki ne baş ve deme madem ki em nikaran asteng bikin yani madem ki dibejin em nikaran peşil Kurda bigirin ve deme em Kurdara لسر هن شرط و مرجع لهفدو ورن لیل پیشیا ویا چه آستنگه پیشیا ویا پککه تکوشینا چکداری آستنگه پشتی وان نقاشا برز عبدالله جلانجی گفت اگر که اون اراده کرده قبول بکن اگر مثلا پککه و چکون فرمو انویا دادین عالیه کی اونجی جبو پیویست گاوه پیویست باوشن جبو چارزاری گاوه قانونی و دموکراتیک باوشن هر روش اوه yani eğer ki Türkiye viyane ki ve deme Türkiye'de fikri ki öyle zedetir windabike yani eviye bahçeli bir hoşi god go em naha aştiye nava xort nekin em dikarin teneji bibin xatariyem mesela öyle Türkiye jber van tırsa jber van hesaba jber ve analize Türkiye naha pevajo dayı dest bekirin le çima nameşe çima grandemeşe jber ku fobiya van he yani jkur hebuna kurda dıtırsın هیچی نشکندنه یعنی هیچی tam قبول نکن که کرداش یک ملت کی ببینن و قبول بکن بانجی رونن و مافیان ناس باش باش امی هنکی سروی نقطه بسکنیم مجارا باوریا ترکان به کردان و باوریا کردان به ترکان که یعنی وین ناورده هنکی به باوریجی تدیتن بس بلا او ببینم هنکی برهفدانا روشا سردمان نها دگل 100 سال بری نها هنکی وقتی مرو هور تماشات که هنکی و کو سردما لوزانه 1923-24 ته بیرام رو دماکو سوزدان کردان اوی ترکیه که دموکراتیک جبو کرد و ترکان آوا بکن ترکیه حتی آوا کرن پشراجی کرد حتی پشگو خستن 100 ساله جی این کارو امهاد میشه یعنی نهاجی بیچه که وها یعنی ترسک وها دخویه اگر ترکیه وی قناقه در باس بکه گوهرتنین کو لروشالاتا ناوین ده هولی ده هنه Türkiye disa bike ve serpiye xo ve ku öcalanjı de peyama xoda da bu got bu 100 sala nu eğer guhartna çineke ne karas devam bike berdavam be yani biçek berhevdana wandu serdaman az xazım şirwe ve serve bigirim bele rast yani esas peymana lozane tuzani beriyevi peymana saygı spikot heye yani peymana ko esas Kürdistan'a kir çar parça peymana saygı spikot hasala 1919'dan da yani navbera subaya ki Britani u Fransız da ev peyman yani harita nakşa harita siyasi arojlata navin hat دیزاین کردن چکردن و کردستان چی بسا پرچه بو پیمان لوزانه جی اویادی فرمی بو و که وش بحث کرد مور لیکت و لورشی سوز هات داین که مافی کردان دموکراتیک بدن لی پشترا چه نبو و کردان سرلدان کرد او سرلدانی کردان جی هات چکردن نهال دوی چرچوه ده اگر هم لی بنرن ده 100 ساله بوری ده پیوستی شرط و مرجین دنیای به ولات کی وک ترکیه هبو جبر کو وچ اخه شورش سوویت نو چه بو لالیدن امریکا اوروپا هبو ترساوانا کمونیسم هبو
komünizm hediye di nû dest pê kirbû û Türkiye ciyekî li coğrafyayekî wisa mühim bû ku di navbera welatê Rojava û Sovyetê de roleka wek pirê bileyze. Ji ber vê yekê û her wiha cihûya jî wê demê destek dan Tirkiye, alîkarî dan Tirkiye ji bo ku amadekariyê wan ê damezrandina İsraîlê hebû. Em behsa salên bîstî dikin ku piştî vî 29 sal çûn ve yani 1949 da İsraîl hat damezrandin ji bo damezrandina İsraîlê jî Tirkiye rolekî diyarker lêist. Ev rola Tirkiye hebû lê di sed salan niha da ev rola Tirkiye nemaye. Yani dünya hatî guhertin pêwîstî yêdî bu hakî welatekî wê Tirkiye tune İsraîl vay heye tekiliyê xwe bi welatê Ereb re çê dike Amerîka û Rusya niha wê di nava xwe de peymanekî çê bikin niha zêdetir êdî mesele di navbera Çîna û Amerîkayê de ye divir da jê roleke girîng ji bo Tirkiye tune ye ev yek a didiye dema ku Tirkiye soza xwe pêk neanî û sala 1925 da serhildana Şêx Seîd piştî serhildana Agirî çêbû wê demê hêzên derve alîkarî dan Tirkiye ku serhildanê Kurda têk bibin. Yani bo nimûne eger sala 1925 da Fransıza dewleta Fransa ji ber nakokiyê li dijî Brîtanya alîkariya leşkerî neda Türkiye nikar bu serhildana Şêx Seîd têk bibe. Ji ber ku leşkerê Fransıza bi tirênê leşkerên Tirkiye anîn Amedê û li wê derê serhildan têk çibû. Esas li Amedê yani hêzên Kurd Amed û derdorê wê xistûn bin kontrolê. Evana tabii bêguman tiştên dîrokî ne lê di şert dixwazim bêjim ku bi alîkariya hêzê derva serhildana Kurda têk bir. Ev çil salê dawîne jî Türkiye bi alîkariya hêzên derva dijî Kurda tekoşînê dike. Lê niha tişta ku tê xuya kirin êdî pêwîstiya van hêzên navnetewî bi Tirkiye nîne. Çima ne ji ber ku ji Tirkiye hez dikirin ya ji Tirkiye azizin ji Kurda hez dikirin ya ji Kurda azizin. Mesela ji hezkirinê ji baweriyê wê de tir li gorî berjevendiya diçe. Êdî berjevendiya wan bi Tirkiye nîne ji ber vê sedemê xeterî her tim heye lê her xeterî li gorî şert û mercê wê demê ne. Eger em niha li sed salê borî binêrin şert û mercên heyî ê dünyayê ê herêma Rojhilata Navî ji bo Kurda baştirin ji bo dewleta Tirkiye gelek derî hatine girtin ji bo Kurdan gelek derî hatine vekirin û têne vekirin. Ya herî mühim jî divir de Kurd li gorî sed sal berê pir rêxistin kirine. Sed sal berê dema sala 1925 da rêxistina wan serhildana wan hat têk birin êdî pişta Kurda şikest bi dehan sala nikarbin xwe rêxistin bikin. Lê niha Kurdan xwe bi her awayî û li çar aliyê Kurdistanê bi rêxistin kirine hem aliyê leşkerî hem aliyê dîplomatîk hem aliyê zanebûn hem aliyê siyasî hem aliyê civakî hem jin hem ciwan hem aliyê zanebûn û ziman bi gelek aliye ve Kurd hatine asteka wisa ku êdî nemaye têk herin têk bişk werin şikandin. Ji ber vê sedemê ji baweriyê wê de tir mesela hêzê ye werxuya ye ku li Rojhilata Navîn êdî dîzaynek bêyî Kurda ev çê nebe û dünya alem jî vê rastiyê dibîne. Baş te nuqteyeke girîng bes kir Birêz Dicle. Yani hem Kurd ne Kurdên sed sala berê ne û di heman demê de Tirkiye jî di statuya sed sala berê de nemaye. Yani du tiştên berûva jî hevdû niha derketine pêş. Vê demê mirov dikare bêje yani take rêya ku Tirkiye dikare xwe serpiyan bihêle wekû wê jî behs kir di guhertinên Rojhilata Navîn de bi wî awayî niha nikare bimeşe. Tenê bi demokratîk bûn û çareseriya pirsa Kurd, çareseriya pirsa gelên Tirkiye yani bi giştî mirov bêje hindekî. Yani take rê ew e ji bilî wê tu rêkidin li ber nemaye û dewlet ji wê dizane yani giştî wê noqteyê. Belê. Rast e yani gelek sedemê yani gelek faktor. Yani mesela eger em siyaseta nava Tirkiye binêrin di serî henin niha yani bêguman li pişt van du seriyên cuda jî henin lê du seriye esasî hene. Seriyek wî AKP û MHP ye, seriyek wî CHP ye. Evana hêza wan hema mirov dikare bêje ku weke hevdû ye. Yani hûn jî di nûçeyê xwe de dişopînin niha şaredarê İstanbolê hat girtin milyona kes daketin qadan ew tişkî dibin êdin tişkî dibin di nava wana da seriyek din heye Kurdin. Hêza siyasiya Kurda ye. Yani niha li Tirkiye
سبرو هالبجارتن شبه هذا سياسي أو كردان ميلاق بده كيجان علي أو علي بسردك جبركو أري راسته هذا سياسي كردان بتانا سريخو نكاره حمو تركيا بفي يكم وقازنج بكي ليه او هزن دون او حردو هزن دون جي بسرا يكس شي نكاره بسرا بده جبر وی که بيوسي هر کسی بكردا هي اف جبو كردا پرسنده مزنه اف هز كم مزن او كردا بيگمون هزك سياسيه لعليدن جبر شر عبورينا ما يعني تركيا خزاني سدي نوتي زيادتره التكلية دربة مثلا تاني بعثها مثلا سوريا بكن يعني ما بعثها مثلا إسرائيل وعربستان السعودي ولايات عرب وهلما رجالات النبي كر سوريا نها تشتكي شال بيش تركيا اگر كسبرو إسرائيل فان إيرشي خويا لسر سوريا دوام بكي وإسرائيل ناخذ تركيا لسوريا هبه إسرائيل وعربستان السعودي وإمارات لسوريا بفن خدي هيس دكارن او احتمال جهه كنت نبا سالك دي سالا دا اب پیمان چبن و ريفبريا الشارع احمد الشارجي دينن عليه كي والودره لسوريا الغوري خو هر تشت ديزاين بكن تركيا او سوريا تشبكه تركيا تن الريق البردبينه كل سوريا بكردا قبول بك بكردا اتفاق بك اگر دكاره لسوريا هيچ نمينه اوانا همین نه سناریو نه اوانا اوه همین چه بن پیشیا منه و ترکیه جوان تشتا دبینه جبر وسه دمه جعلیه مافه مروفا دموکراتیک بونه مثلا تکلیه وانه با یکیتی اروپا را قط بونه چماش برکو دموکراسی دنه چماش برکو قانون دنه جبرکو بهزاران کس دندر دانه آبوریش خو ما بعسكر نتنه آبوری تک چونه کس پراجی نابده بجش برکو جمع قانون تنه نظام تنه دموکراسی تنه پرسکری که هونچار هزار نکن ام پران ناین الودل کار نکن گلک تشتهنن که çareseriye ser Türkiye farz dike. Türkiye çıkaz çareseriye dereng bine ev qas windat ki hem aliye diplomasiye derva, kari derva, hem aliye abori, hem aliye civaki, hem ji aliye siyasiye hundur. Başa. Endeki ve amaja be rewşa Rojavayê Kurdistanê Sûriye jî kir Kurdan li Bakur Rojhilatê Sûriye Brezîlya yani endeki mirut kare bêje rewşa Kurdan çareseriye de li Türkiye پرساکور لسوریه پرساکور مروها بینه برهفدو پارالر به هورات شه یعنی لترکیه هندک پنگاف بین آوتن نرمبون تنیشاندان لترکیه لسوریه جی ایرشین سر کردان کم دبن با نمونه ایرو برای صالح مسلم جی داخویان یک تایبت هفدنک تایبت هبو لگل کانال هشته بحثاوی یکی کرد کود نابره هسته و دولت Türkiye'de ریکتن هنه به نابنکاریا هف پیمانان یعنی جبو آگربسی yani di rewşinekî aram bûye. Mirotkare bêje di rewş paraler bi hev re diçe dimeşe? Bêguman mecbûr e girêdayê hevdûye ji ber ku esas ne tene li Rojava li rojhilata navîn ne tene rojhilata navîn hemû dinyayê Kurd li ku derê tiştek bikin dewleta Tirk pêşî dixwaze astengî dixwe. Yani dewleta Tirk Kurdan weke dijminek sereket bîne. Mesela ne tene PKK û YPG û PYD û ya ji partiyek dine. Yani hemî Kurd wisa dibîne. Lê ji ber ku ji ber hesabê xwe yên konjonktûrel car cara têkiliya xwe hinek partiya re baş dike venekare xerab dike. Ew cuda lê wer xuya ku dewleta Tirk jî êdî fehm kirî ku wiha nameşe. û mesela pirsgirêka Kurd li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye û Sûriye bi hevdûra girêdayî ne her wiha tesîl ser başûr jî dike. Yani mesela bejin ki na li Duhokê bi dehan baragehê wan hene newsa heye. Çima yani hemî deverên çiyayê gelek deverên çiyayê Duhokê zaxwe dagir kirî. Eger ku çareseriyek çêbê ev şer were seknandin ev konsepta dagirkirina Başûrê Kurdistanê jî were seknandin. Her wiha bêguman evê Rojavayê Kurdistanê jî dewleta Tirk neçar bimîne ku statuya Kurdan rêveberiya xweser bi awayekî qebûl bike ku pêvajo bimeşe. Yani li Rojava şer li Bakur çareserî nabe ya jî li Bakur çareserî li Rojava şer nabe. Evana hemî bi hevdûra girêdayî ne. Ya jî Başûr şer li Rojava çareserî evana yek nabe. Lazim e ku bi hevdûra di çerçeveyekî de bi planekî bi konseptekî were çareserkirin. Pêşketin henin lê heta niha jî wisa planekî berbiçav ku mirov bêje wayê êdî plana wana çareseriyê ev e heta niha hê mixabin